Belê temaşevanên me niha jî heşt cangoriyên azadiyê ku di dem û cihên cuda de di bersivdayîna êrîşên li dijî Rojavayê Kurdistanê de gihiştin asta şehadetê, niha li goristana Şehîd Delîl Saroxan ya li bajarê Qamişlo tên oxirkirin. Em ê baweyekî rasterast berê xwe bidin wê deverê, nûçegana me Berîvan Qasim ji wê derê dê baweyekî zindî tevlî me bibe. Bêrîvan dema te xweş bibe, tu bikaribe zêdetir zanyariyan derbarê rêûresmên oxirkirina cangoriyan de bi me re û temaşevanan re parve bike, çi axaftin di nava merasîmê de hatin kirin, her wiha bertekên beşdarên merasîmê ji bo êrîşên ku heta roja îro jî li ser Rojavayê Kurdistanê dewam dikin bi me re parve bike. Belê Ehmed, silav ji bo te û ji bo çi kesê ku wan hat va kêliyan derme temaşe dike. Di serî de em sersaxiyê ji hemû malbatê şehîda re dixwazin taybet heşt şehîdên ku îro wê werin oxirkirin taybet li goristana Şehîd Delîl Saroxan ya bajarê Qamişlo ji xwe êdî çend kêliyên pêşiya me de li vê derê wê merasîmê heşt qehremanan heşt cangoriyên azadiyê were oxirkirin. Ji xwe di nava merasîmê de jî êdî wê axaftin were kirin ser navê Kongra Îslama Demokratîk, ser navê Meclisa Şehîdan û ser navên saziyên cuda jî êdî wê axaftin li vê derê werin kirin. Ji xwe di nava heşt şehîdê ku îro werin oxirkirin şeş şehîd xiyabî ne, êdî du şehîd wê li vê derê cenazeyê wan bi rê û resmekê girseyî werin oxirkirin. Kesê ku wan li vê derê hazir jî Meclisa Malbatê Şehîdan e, gelê bajarê Qamişlo ne, saziyê civaka sivîl in. Ehmed ez rastî dixwazim peyamekê werbigirim. Anha dayikek li gel min e. Yadê îro tu jî hatiye li vê derê hazir bûye. Peyamê we çi ne? Em li Gulîzdara Şehîdan e. Îro şeş şehîdê me yê wek dibêje cenazê wana tune ne. Du şehîdê me jî em ê di huzûra wa de hemû şehîdê Tevgera Azadiyê bîr tînin, bejna xwe li ber wa ditewînin û em dibêjin vîna dilê me ti carî ti kes nikare biçewisîne û îrada me di ser hemû tiştî re ye û em xwîna şehîdê xwe bi girêdayî ne. Û em bi israr in ew tiştê ku me dest pê kiriye heta dawî bi soz û bi ehd û bi we'd em ê bigihînin cî heya em xewn û xeyalê şehîdê xwe pî bi cî bînin û em namakê dişînin ji wî dijminê ku bi xiyanet destê xwe dirêjî zarokê me kirin. Îro dilê dayika dişewite, nigê dinyayê dilerize. Ji hêbeta ku ew qasî netirsiyan bi sîlahê xwe yê biçûk, bi dilê xwe yê mezin hemberî hemû tiştî li ber xwe dan, em bi israr in mê bigihînin dawî. Em di vê bûneyê de jî di huzûra van şehîda de ez dibêjim ji malbatê wan sersaxiyê dixwazim û ez misogerkirina zimanê kurdî di destûrê de jî ez pîroz dikim. Ez dibêjim ez bi qurbana we bim. Bi xwîna we, bi keda we, bi te'ba we em giyan vê derecê. Pêşeroja me em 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 yanî ti carî pêşerojê ber çavê xwe reş nakin. Em xwedî moral in, em xwedî îrade ne, em bi israr in. Wê pêşeroja me pêşerojek xweş be. Hek em nebînin jî bera zarokê me em ti carî dev ji riya xwe naqerin. Yadê di dawiyê de peyama te ji bo gelê Kurd çi ye ji bo xwedîderketina li hemû şehîdên xwe yê ku canê xwe feda kirin di beramberî doza xwe de? Ji hemû Kurd û Kurdistanê re em dibêjin çar perçê Kurdistanê yek in, yek helwestî bi yek dengî bi em hemû wek dibêjin em em xwîna me em kirine yek. Em dibêjin yekitî ji bo pêşeroja me gerek e. Em dev ji hemû tiştî biqerin. Çi bercewendî bin, çi ehzab bin, çi tiştê ku em dibêjin ku me dûrî hev dixînin, em rece dikin, em hêvî dikin. Wek wek dayikek kezebşewitî bera xwîna van şehîda li boşê nekeve û bera em bigihên meqsed û miradê xwe, Kurdistana me çêbibe. Em ê di nav hevdû de çi bikin, em ê bikin lê em a bi kêfa dijmin ji xwe re nayên. Gelek spas bo te ya. Spas ser çava. Belê Ehmed anha jî hevseroka Meclisa Malbatê Şehîda jî li gel min ez dixwazim peyama wê jî werbigirim. Di serî de serê we sax be îro wekî Meclisa Malbatê Şehîda jî hûn li vê derê heşt şehîd heşt cangoriyên azadiyê oxir dikin. Soz û peymanê we ji bo şehîdê we çi ne? Soz û peymanê me heta bi dawî bi şehîdê me re ne. Serê me ji ber va şehîda bilind e. Em bi xwîna va şehîda di îro em li ser vê axê jiyan dikin. Gelkî em bi va şehîdê xwe re serbilind in bi rastî. Wek dibêjin yanî hemû dewlet êrîşî me dike. Îro bela hemû dewlet zanibe ino em bi xwîna va şehîdê xwe ne û em bi va şehîdê xwe em ava bûne û em ser doza wa dimînin. Em de şehîdê xwe bernadin. Heta xwîn di canê me jî dihebe em dû şehîdê xwe de em soza xwe jî bi dû va şehîdê xwe nû dikin. Em dibêjin şehîd namirin. Gelek spas bo te. Ji bo te jî. Belê Ehmed xwe bi vî awayî bû ev jî peyamên kesê ku îro li Kurdistana Şehîd Delîl Saroxanê bajarê Qamişlo amade bûne ji xwe hey şehîdê ku îro werin oxirkirin jî di cih û demên cuda de şehîd ketine taybet pêvajoya dawî ya ku li herêmê rû da dema ku parastina xak û rûmeta xwe dikirin êdî şehîd ketin. Ji xwe di saetê pêşiya me de derdora saet heftan li vê derê li goristana Şehîd Delîl Saroxan wê merasîmê şehîdan dest pê bike. Nûçegana me Berîvan Qasim gelek spas li ser van zanyariyan ku te hem jî helwesta malbatên şehîdan me re parve kir gelek spas bo te.